vegerîna heftê şagirtî. Her heftê bi şahî vegeriyan û gotin: Ya xudan, cin jî bi navê te biya me dikin. Wî ji we re got: Min dît got çawa iblîs wek birûskê ji ezman ket. Vaye min desthilatî daye we, got hûn pê li mar û tûbişkan û hemû hêzê dijmin bikin û tu tişt qet ziyanê nadê we. Lêbelê bi vê şa nebin, got cin biya we dikin. Lê bi vê şa bibin, got navên we li ezman hatine nivîsandin. Pirtûka pîroz, Encîl, Slav û Rûs piştû birayên hêja.